Îro roja nû ye, yanî Newroz e, cejna me ye. Cejna me ye ku tarîxa dinyayê di pêşî Hesinker Kawa himberî zor û zorkara serhildaye. Ji ber vê yekê Newroz tarîxa însana de serhildana azadiyê î herî kevn e. Newroza roja me ye ku zivistan dire buhar dest pê dike. Roj ji birca masî derdikeve dikeve birca berên. Tebîet xwe û salê teze û nû dike. Ji ber vê yekê ku sersala me Newroz di 21ê Adarê de ye. Qet kes namî di malan de heta bi pîr û kala. Xwestek û armanc ew e ku qîz û xort derkevin hevdû bibînin. Her kes ê li gora xwe bineqînin û helalî hevdû bistînin. Bi vî hawî ev çîroka me yê evîna paqij di êvara vê roja pîroz dest pê dike ku navê wê evîna Mem û Zîn e. Di çaxê berê de Mîrê Bohta Cizîra Bohta de rûdinişt. Begê Kurda bû, comerd, egîd û fêris bû. Navê wî Zeyneddîn bû. Bi spehîbûna xwe navdar du xwê wî hebûn, Sitî û Zîn. Pest û spehîbûna wan di nav xelkê de bûbû çîrok. Şewqa roj û heyvê li cem wan reş dima. Hevqas evîndarê wan ê nedîtî hebûn. Di nav wan aşiqa de xortik jî hebû navê wî Tajdîn bû. Bi esil bû. Bavê wî Şûşker Îskender bû. Du birayê wî hebûn, Arif û Çeko. Lê Tajdîn xortikî din jî ji xwe kiribû bira. Kiribû şirîkê keyf û eşqa xwe. Navê wî Mem bû. Kurê nivîsarkî bû. Hasilê kelam tev di xizmeta Zeynedîn Beg de bûn. Pîrekik ku hez Tajdîn û Mem dikir ji wan re got, Wê Sitiyê û Zînê bi çekê xorta bên gejna Newrozê ji bo ku kes wan nas neke. Tajdîn û Mem jî ketin şiklê keçika, her du xort li Newrozê digeriyan. Ji nişikê ve tiştik dîtin aqil serê wan nema. Xortê ku dîtibûn Sitî û Zîn bû. Ev dîtin û dilê wan bi hev re hatin girêdan. Li axretê jî ruhê wan ji hev venebû. Çi bû? Ew çi halê we ye? Canên min, bêjin ziravên min, çima hûn bi kul û xem in? Ji min re bêjin ku ez çarekê bibînim, derman bikim derdê we. Ma hûn karin ji min veşêrin? Gava hûn pê çare min, hûn ê bêjin. Tu li vir çi dikî? Mîr Nebîsê. Ev çi rewş e lawa? Dîsan vê divegerîne çi listik çêkirin? Ku min kirasê xwe li tu nediya, min tu nas nedikir. Qet nepirs dayê qet. Çi lîskê ku me çêkirin hemil li me hatin lîstin. Te ronin piçikûkî peyna xwe derxim westiyayne. Ez ê ji we re tiştekî vexwarinê bînim. Te zehmet nekira xaltîkê. Çi zehmet e lawa? Bi nalandin û kedera em nagên armanca xwe. Bi dînîtî jî ku ew xezal bin em jî şêr in. Tê jî ew xezal ne dîna tê dîn neba, derdê xwe ji te re nebêjim, ji kê re bêjim? Hîn jî hûn nabêjîn. Îro sê rojên wek kevûko difikirîn. Ne dixwîn ne vedixwîn. Nebê hûn ketibin eşq û sewda. Ji min re bêjin. Ev dûrik çawa çêbû? Guneş aliyê min derket, ez ê herim falê vekim. Da ez wan xurta hîn kim. Ji min re bû mereq. Hûn ku herduyan spehîtoyê mola mîrîn. Berxem li we ê stûyê xwe xwar nekê kî ne. Ez ê herim wan nas bikim, bînim ber piyê ve. Em jî nizanin bê kî bûn. Qîzî xortin welatê botan nas dikin, lê wan xorta xwe guhertî bûn me nas nekirin. Belkî weq me ne însan bûn, belkî xam bûn, xayal bûn. Lê wak şewqê ketin dilê me. Wiha ye ya wedînî. Yan xewn e yan jî xeyal e. Yê dil avêtî ser wan, xortê bênîşan in. Yan cin in yan jî perî ne. Dayê aqlê te ji ji we îş nabire. Te diku bî fal û seyra ez û wa hin kim. Heger bira bî fal û seyra tu karê wan bibînî axwe wan e gustîlkê wan xurt e. Bo gustîlka li fala vekim xwediyên wan nas kim. Heger tu gustîlke bibe ziwerîne. Ji bo min bi qîmet e. Xelata wê xortî ye. Dê îca werin. Dev ji bêdengiya xwe berdin. Binerin bê min çi xwarina xwe ji we re çêkir. Ev çi rewşa we ye? Ev çi rancên hûn viha ne? Hedê, îca biçkûkê bi kêf bin. Kurê min, canên min, neyzekin min ji va re xwarina bi dilê we çêkirin. Dayê, bîska dijî min got dilê min nabijiyê. Tu rûnê bixwino sican bi. Çima dilê we nabijiyê? Ji Newroza wir de ji xwarin û vexwarinê qut bû. Hûn ji pojin pê ve tiştekî nakin. Derdê we çi ye? Bêjin ku ez çarekê bibînim. Derdê we derman kim. Ez li bende te bûm, fermo derbas be rûnê. Erê. Du zorwê min hene. Çûbîn keyf û seyrana Newrozê. Gava vegeran ne ser hişê xwe bûn. Gêj û sêr sûk bîn. Destê we de ew gustîlik hebûn. Zanayê mezin, zanayê dûrbîn. Ez bêçare me, çare ba te ye. Ew eşq e an nexweşî ye? Dermanê wê çi ye? Xadiyê gustîlka kî ne? Ku rastî tune be mirov nagihê doza xwe. Gelek te bigota zarokên min Sitî û Zîn in. Roja ku ew çû Newrozê li du xorta rast hatin û aşiqê wan bûn. Ev hingulîsk ê wan xortan in. Hingulîskên Sitiyê û Zînê jî niha bi wan xorta re ne. Tişta ku tu dibêjî wehayî rast e. Lê ew her du xort kî ne? Çi eslî ne ji kî dê ne? Ev xortên ku ji xwe re neqandine, berdevkê mîr in, begzade ne. Ey zanayê mezin, tu zanî kî vir bûtan e. Aşiqe Sîtû û Zîn zarf birin. Têv de xweşmêr û mîrzadê kurdan e. Nava her du xorta çi ye? Tu li wan xorta bigerî bibîn. Xwe têx şeklê hekîmkî û li nexweşê eşq û sewdaya bipirs. Bela ev nexweş ji te re nîşanik be ku te ev nexweş dîtin li destê wan biner ku hingulîska sitiyê û jên destê wan de be, xortê ku tu li wan digere ew xort in. Eva nabe. Ev qas em benda wan in me gelek wext winda kir. Divê em çarekê bibînin û xeberê bigihînin wan. Em ê xwe ragirin. Ditirsin hinek bipîsin wê navê wan derkeve. Qehra mîr dijwar e ku bipîsê wan. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Xuya ye ku tu hekîm î, ya xatûn. Ilmê xwe de tu zana yî. Tişkûtî teherîkû. Ez nexweşkara zanim. Ez derda eşo dila hîn dikim û sax dikim. Navê nexweşiya dila ketina reş e. Ji bo we yekê ez ji Bûtan têm diçim Bûtan. Ey mêvanê ku em li bendê, tu bi xêr hatî. Niha du birayê me bi vî derdî nexweş in. Heger tu qencikê bikî, wan sax bikî, te çi divê em ê bikin. Te çi divê em ê bidin te. Ên ku ji derdê xwe re ji me derman bixwazin, dest avêtina wan adeta me ya mecbûrîn pêk bînîn. Bidin pêşiya min, rê nîşa min bikin. Erê, binêrin hên wî cihî ne. Way çend roj e tim li wir in. Ji nan û avê qut bûne, şaş û dîn bûne. Erê tiştekê nabêjin lê. Xweyayekî aşiqê xwediyê wan gustîlka bûne. Tim li wan gustîlka dinêrin. Dibên qey rûyê yara xwe dinêrim. Ê ku ez zanim û min dîtiye ew qas e. Êdin tu zanabûna xwe zanî. Me tu nebihêle. Ez ê derdê we hin kim çare we ji we re bêjim. Rojbaş xortno, ez qaziv im. Ji ba Sitî û Zînê têm. Ku hûn yeqîn bikin amamê min gusîlkên ve anîn. Hûn jî gusîlkên ve bidin min ji bo ku navê we xirabî dernekeve. Tu bi xêr hatî ey mizgîndara mezin, te xweşiya anî. Ez dinêrim dil muqabilê dil e. Ku Xwedayê mezin hez bikê ez tiştik wiha çêkim, miradê we her çara bi hev bibe. Derd û navê xwe biijin û gusîlka bidin min ku ez mizgîniya ji Sîtî û Zîn re bibim û ez gotina wan jî bînim. Qusûra min neyêrd ya qasid. Xelata yara min bi min re mayî ev gustîlke. Rihê min bixwaz gustîlka yara min nexwaz. Tu qasidê canana min î, tu hekîmê dilê min î. Ji yara min re bêje, ev gustîlkê xeyala yarê ye, bendewariyê rihê xwe ji wê distînî. Navê min jî Mem e. Navê min jî Tajîn e. Ey qasidê xêrê, zû her gote mizgînê ji me zû bîne. Rojbaş, dilê xwe xweş bigire. Palcî negotiye, zanibin ku ew xurtkî ne. Ez ba wan xurta têm. Navê Sitî û Zîn ji bîr nakim. Navê wan jî Tajdîn û Mem e. Te dilê me şad kir. Zimanê te derda nebîne dayê. Tu zû her xwe bigî Mem û Tajdîn, bêje ku hûn xwestek bin, Sitî Tajdînî dixwaze û Zîn jî Mem dixwaze. Erê mana wiha yê, em ji wan behtir dil bixwînin, eşqê me serê me geş kiriye. Bêje bila hinek mezinên me têkevin navê, ji bo ku em û wan dilowane bigîn hevdu. Gelek ez dilxweş bûm. Ez ê bêhna xwe vekim û ez ê her mizgîniya xêrê şeva re bînim. Weqas, dike ber bin. Ma ez. Bê ku tu şandî bir. Bi min re tiştî xirab neke paş ez ê her tiştî ji mîr re bêjim. Ez kulê te me. Me efû bik. Wellehî ez devên xwe venakim. Nexwe. Ji min re ji vê qehwê van Arif û Çekû ke. Ser serê me ez anan balman kim. Tu sax bî, her bêjî bira. Qusura min nenêrin, divê em zû rabin. Gê qismet be em ê rojekê dî dûm bikin, dewer bin. Fermo xaltiyê, te gazî me kiriye, ma em li kê te hê? Xwedêş na. Ma we diya xwe ya hekîm nas nekir? Li qusura me nenêre, me tu bi kincê hekîmiyetiyê nas kiribû. Te xwe guhartiye me tu nas nekirî. Tişt nabe. Kurê min û hazir bin ji bo muzgîniya mezin re. Sitî û Zînê tacîrê me em qebûl kirin û gotin bila me hema bi zû bixwazin. Zarokê min, ev çend roj in hûn wek dîn û diwane digeriyan. Ez şaş mabûm, we nedixwar, we nevedixwar û nerazan. Ev çi hal bû borî? Ez keyfxweş bûm. Belê, pir li ber diketim û min hîn nekiribû bê çima hûn ketibûn vî halê. Niho jî çima hûn keyfxweş bûn? Îca ez zanim ku ev derdê dila bû. De ka ji min re bêjin bi ev dil û banê ve kî ne? Em mizgîniya xwe dixwazin. Ya hakim dermanê we anî. Mizgîn da ku hûn mirovê xwe bişînin û wan bixwazin. Zarokê min çi mizgîn e? Çi xwestin e? Ji min re jî bêjin. Xaltîkê, Tajdîn û Mem dil ketine xwe yên Mîrê Bûta, Mîr Zeynedîn Sitî û Zînê. Mizgîn ji wa ye. Min zanibû aşiq bûne, lê min nezanibû aşiqê kî ne. Çeko, bila bapîrê te bê vir. Ku dilê xûrta bibe yek, li me mezinan jî safîkirin û alîkariya gihandina wan dikeve. Lê belê tiştik heye pir zor min difikirînê wê çawa bê. A baş ew e ku ew qerara xwe bi xwe bidin. Çeko, Tajin û me bira bên vir. Tajdîn, Mem, bapîrên ban we dikê, we dixwazê. Meselek heye ku bi me zor e. Me xwest hûn qerara xwe bidin. Em jî ji guneha xilas bin. Tu zanî ku Ji malkê du bûk bi hev re dernakevin. Divê ku yek ji we dûra xwe bide yê din. Tajdîn mezinê min e, dora wî ye. Mem tevî pêş mêrmê zavetî. Hı hı. Nexwe doz xelas bû. Li me jî dikeve ku em salox bidin dost û merivan bela êvarî bên mala me şîvê û cîwatê. Ey Mîrê Bûta, Zeyneddîn! Ji bo xwestina du dilê pak em hatine ba te, ku tu van dila birîndar nekî. Bi emrê Xwedê û pêxember û cîwata me em hatine dîwana te, Tajdîn xweha te stiyê ji te dixwazê. Wekekî ku hûn Begê Bûta dixwazin, ez jî dixwazim. Tu jî bî berdevkê zavetiya Tajdîn, êdîn tişt tê de nemaye. Ji xwe Tajdîn û Mem birayê hev in. Arif û Çeko ji peyê min ê xas in. Ji ber wê yekê dilê min rehet e. Ez jî xwe xasgîriyê Tajdîn qebûl dikim. Gerek em şayeyekê çekin tu car newê jibîrkirin. Bi sala ji ser zimana nekeve û deng bidê. Begên Bûta wekî ku keyf hatiye meydanê divê em bernedin. Xelata zû bela kin û dest bi haziriyê bikin. Dawol û zirna lêxin. Ez mîrê Bûta me. Temamê Bûta dawetiyê daweta xwe min Stiyê û Tajdîn in. Ez mizgîniya xwe dixwazim. Mîr erêkirin qebûl kir. Ser xeyrê bê. Aqûbet li serê bê miradên dî jî bê. Bira bi keçê min, destê mezina maç kir. Dayînê eşandim. Bêhna min çikiye. Piçikûkê ez derkevim ji derve, hûn hêdî hêdî xeber bidin. Derkevin, derkevin. Were gulê canê, wez hêviya te me, tu mesinga min, tev derd û elemê. Were gulê canê, wez benda te me, wez te ramûsim, tu girya nekey. Wez te ramûsim, tu girya nekey. Bingol şewtî mij duman e, megrî megrî dayê megrî. Millet hate ber hîlan e, megrî megrî dayê megrî. Şipîkê delalê bîko Kurdayê şirînê ezîzê bîko Kurdayê şema mûxal nava werzayê şema mûxal nava werzayê tu ezîza ber dilê me mayê tu ezîza ber dilê me mayê bîkê delalê Rabe xwe kar ke şirînê ezîzê Rabe xwe kar ke xemla xwe girêdeyê Bejna xwe dake xemla xwe girêdeyê Bejna xwe dake Memû ezîzê xurtekî bake Zînê delalê xwe negirîne şirînê ezîzê xwe negirîne Hemî boteye sekînîne Hemî boteye xizmetîne Bîkê delalê bîko Kurdayê şirînê ezîzê bîko Kurdayê şema mûxal nava werzayê şema mûxal nava werzayê tu ezîza ber dilê me mayê tu ezîza ber dilê me mayê. Xweşkê ew çi fikra te ye qîza min? Ez ê xeberkê bidim te ku riyê te yê gulîn de gul vebin. Mîr xeber şand Tajdîn û Sîtî dawet kirin. Dayê we kengê bin? Siba, siba êvarî. Lawo, ez te bi keder dibînim. Derdê te çi ye? Dayê min birê xwe herî nêzîk û delal winda kir. Kesî ku ez pê re bipeyivim newa. Evî îşê xwe rast kir ez ji bîra kirim. Lawo, ku kedera te abe xwedê tu derdê din nedê te. Ev çend roj in kî tu xwe diqeherênî. Îca dûr hat te, niha tu jî ya xwe bibînî. Sitê. Hûn bi xêr hatin. Hûn bi xêr hatin, ser çava hatin. Kaz maç kir. Fermûn. Hadi Sitê were. Rûne. Tu bêkeyf î? Ev beko nalet e, îşê wî fitneyî ye. Ne layiqê berderiyê te ye. Nava wî jî wek rûyê reş e. Nebên qey tişta ku beko dibêje em nizanin. Îşê me mîra carna edalet e û carna jî zulm e. Ji bo zulmê ê wek beko ji me re lazim in. Ew nîşana xirabiyê ye. Lê ku ew tune bê em ê çawa qenciyê nas bikin? Xwarin hazir e mîrê min. Fermo. Çaxa nêçîrê hat. Divê em derkevin nêçîrê. Divê hesp û tajiyê xwe yê nû biceribînin û xortên nû hatî hunerê xwe pêş mekin. Ka bê sala çûyî çi ji me kêm kiriye? Ciwaniya te yê şê çawa bû? Bû canîk layiq sarbûna te ye. Talîmayê hindik ma. Heta roja nêçîrê wê timam be. Niha şeko pêv nayê kes lê swarê, lê heta roja nêçîrê wê hazir be. Ku tu iznê bide roja nêçîrê a te ye. Tu sax bî. Ew canî esîl e. Babetê te ye jî. Lê ez ê di tewla xwe de cihê helî qenc bidim wê. Ez ê wê bikim mehînek cisim. Ku jê ciwanî pir bibin. Min divê di botan de hespê çê pir bibin. Tajdîn, ez vê dana te qet û qet ji bîr nakim. Ev kew ê min ê herî baş in. Min divê ji te re bê. Pir spas dikim. Sax bi mîrê min. Tajdîn! Ciwanî heta Seydê hazir bê ji Çeko re bêj. Îrê min, te xira kir, te kuşt sitiyê. Erê ne babetê min e li ez dibêjim. Bego, şeha dixwest, te zû da wan. Ma tu zanî ku te ji tac û textê xwe cewherek kêm kir. Hey bê aqil û bê bext. Şah kî ne, sultan kî ne? Çawa tu nizanî ku ez Tajdîn bi şah û sultanan nadim? Roja şer, Tajdîn û Mem berberê 200 mêrî ne. Şah kî ne? Ez ê çi bikim ji taca we? Divê ku himeta şaha li ser xulamê wan hebe. Di xweşiyê de û nexweşiyê de em qisûrê di xebata xwe de nakin. Yan jî qenciya ku bi nankora bibe bertelef derê. Li roja ku te sitiyê da Tajdîn, Tajdîn ne bi emrê te, zîn da Mem. Gelo çima ji me re negot? Ew îş ne babetê me mîra ye, ji me mîran re kêmanî ye. Wiha xuya ye, wiha ye. Xort e, egîd e, esîl e. Meydan dîtiye, bûye dîwane. Ez ditirsim rojkê bi vê nezaniya xwe hedê xwe nizanibe. Bi vê nezaniya xwe dest bavêjî mîrîtiya te. Di dilê min jî hebû ku ez Zînê bidim me. Lê ji îro pê de ez bi eniya mîrê bota son dixwim ku di axa bota de ez Zînê ji ti kesî re nekim yar. Ağayê mîzîtî wazaya sayê Herê wulana şeva Zînê şeve neya mevrûjaya Ya dê me Abdullah Xwedê bi kona dê me nefaya saya. Xêr be, xwestî çawa çêbû? Tajdîn, tu mî re bi xeber bid, ew te noşkînê. Zîn pir xirabî ye. Tişta ku mîr gotî ji qehre gotiye. Ku wext here ew ê nerm bibe. Zeman dermanê her tiştî ye. Keçiya min xwe li ber max wan derd û kula ji dilê xwe bavêje. Bila rêyê tê gulîn de gul vebin. Belkî Tajdîn mîr qayîl bike. Ez binerim bi çi diştexile. Te di dilê xwe diveşêre. Mîr, her ku dayîna Zînê alîkariyê dike. Ji bo çi? Min dît ku ya bê emrê te Mem û Zînê zindanê de digîne ev do ew e. Zû ban wan ke bila bên vir. Ma rast e yên Beko dibêjî? Erê. Mîr efû ke wan bêguneho. Ketin bin fitneya Beko. Ji niha pê de Zîn di bin nezera min de ye. Wê têxin oda jêr. Derî lê dadin. Ku ne bi emrê min bê, derketina wê bi carekê tune bê. Ey agirê di şeva Leyla tu yê ez mecnûn im. Te rengê gulê dibê hêj te hersê çavê min î bixwî. Ferhat ez im tu şêrîna min î. Erê dinya li me bûyî zîndan lê îro ez tenê bi te re me. Sipêhitiya te roj aniya te heyv e lê ez dirînim perwane min. Min laşê xwe dayê yekê. Ji derve û hundir ve ez dişewitim. Pêş te wiha pêş min kir. Tu re çima te ji min veşart? Bi agirê cudayê te ez şewitandim. Te bi hasretê cudayê kuştim mem, mem. Çend roj in xwarin û razan lê nînin. Bê hêj dibe dîsa jî mem mem dibêje. Min seh kir mem jî wiha yî. Dilê min dibe parçe bi van bê guneha. Tu hasreta min e. Mişmîr Resûl tiştê ku min zanîbû. Lê Nuh dibêje pêxember nabêje. Tu li ku ye? Ji tacî re bêj bila çarekê bîne. Ez herim hizûra mîr ji bo nefa mem re cê bikim ku ji bo me berde. Yan jî min vî serî di vê rêyê feda bikim. Bi me ev îş bê şer bi dîwana çênabe. A baş ew e ku em bi çek û li hespa siwar in. Em ê mem ji mîr bixwazin. Yan wê berdê yan jî em ê ser bidin. Ku berdê dilê me xweş dike. Lê ku zordestiyê bike em ê beku parçe parçe bikî bayên ber. Ku mîr li me xurtiyê bike em ê jî aşê eceb şixulînin. Herin bankê pîrkê, bela zû bê, pêştitiyê biwelide. Ku tu haj min dikî soz bide, min şer û karî navê, bi bapîr bişevir, ew akeng zanê, soz bide. Soz, soz. Tu helî mezinê me yî. Xocê me aqil e. Mîr guh didi te. Jêr bêj em tim çar bira ne. Em sadiqê wî ne, yek jê jî me me. Ev bû sal ku di zindanê de ye. Erê Mem gunehkar e lê aşiq e. Li eyba aşiqan nayê nerîn. Ji vê rewşa ku dost diqeherin û dijmin bi keyf dibin em nema karin derkevin nav xelkê. Me efwa Mem û dermanê dilê wî divê. Ya bela van xwestekê me qebûl bike yan jî beko bişîne ba me em ê derdê dilê xwe jêr bêjin. Ma min pêşî negotibû mîrê min. Tajin û birî neyêşîne. Paşê wê bibim neyar. A baş ew e ku tu hîç xeber nede. Û rû be rû nebe. Xuya ye ku Tajdîn ji te natirsê. Îşên hene bi qehrê safî nabin. Hostayî û fikir divê. Bêhntengî û qehra xwe veşêr. Ku firset jî hat eşkere bik û emanê nediyê. Dijminetiyê ku tu nikarî xwe hember bikî, ev jehrek mirinayê ye. Bankê bila bê. Ser serê min mîrê min. Tu bi xêr hatî, fermo. Sax bî. Mezinê min ê baş. Ma Tajdîn ji me çi xwestiye ku me nedaye? Dibê qey ez ê wî ewqas erzan jî çav bavêjim. Mîrîtiya min bi wa ye û ew in. Her bêj wî egîdî, me, Mem û Zîn ji dil efû kir. Û zewicandin, me dan Tajdîn. Xwedê ji te razî bê. Roj baş. Te baş xeber da mîrê min. Lehek ku te derd naxwazin, Zîn û Mem ji deftera dilê xwe paqij ku bavêj. Ji berê de ku ev her du ne sebeba eks û fitnayê. Ez fikirîm tiştekî ku wê Mem bikuje ji bo ku fitneyê rabe. Niha herin ji Zînê re bêjin. Zîn. Xweha min. Cizayê min qediya. Ê ku kişand bes e. Ma deng tê te? Ew ê ku kişand ne zulm û eziyet e. Işqê ew kiribû dîwane. Min ji eqilmend kê hîn kiribû ku ê dîwane bi eziyetê bi hiş dibin. Ji vê yekê me mem kir zîndana kûr û tarî. Û a din ji bo ku em qeysa meznatiya işqa we hîn kin. Ma çima? Me bawer kir ku hûn gihîştine. Min emir da ku hema mem bînin vir. Ji ber ku min tu da mem û mem jî da te. Ey sebebî bextiyariya min. Ez ji te rica dikim ku di wê roja keyfê de bêderd bî. Roja ku di stiya de Tajdîn te dawet çêkiribû, îro jî ji bo me ev qasî bi keyf dilxweş bî. Li nik mem ser bilind dibim. Tajdîn ji mem re bîk berzavê, stî jî ber bû. Kêkê min, wesiyetîk min jî heye. Hekî ku em mirin me bi hev re weşerin, bê perde. Bawer ke ez li te û mem pûşman bûme. Ez sond û ehd dixwim ku bi saxî û mirîtî êdin tu û mem qet ji hev nabin. Mîrê min! Li ser emrê te em çûn zindanê. Mem bêhal e, ê mirinê ye. Ji xwe perîşan û bimical bî ku mizgîniya mezin bihîst xwe li ber negirt, pêş ket. Mem, Mem, rabe, ez hatim, ne xeyal e. Bi rastî ez hatim. Ha gayret qîza min, ha gayret qîza min. Va hat, bêbê, bêbê, bêbê. Mem, mîr hot merhametê. Tu efû kir ku tu bî dîwana wî. Heval û girtê te qerar dan. Ji bo dîlana te bikin. Ez narim huzûra te mîra. Ji ber ku ev mîrîtiya min zorê ye. Mîrîtiya bi zorê jî ne mîrîtî ye. Em ku ez û Zîn em derketin huzûra Mîrê Mîran. Di alema dilan de em sewcandin. Xwedê kurek da te. Gelkî spehî ye. Navê xwe mezin bê. Kekê min, mem zindanê de miriye, belkû jehir dayiyê, niho me xeber distand. Te re navî Mem be. Lawik ji min çêbû. Navî kir Mem. Mem lawa tu şehîdê Kurdistanê bû Mem lawa tu egîd bû tu şehîdê bû ta bû Mem lawa. Serê te sax bi dayê. Ez derdê te zanim. Îro lawik ji mir bû, wê mem tim jîn be. Ey maneyê namûs û qencê şeytan fesad, wê men bimir û tê jîn bi ha? Min hij mem dikir. Zîn taca serê min bû. Lê yekî wek Bekû jî ji min re ferz bû. Em giş bi sûc in. Îro ji dinê re bibe nîşan, naxwazin tu car din şînek wiha bibînin. Ji îro pê ve wê xweşî û huzûr bê bo ta. Fesadî, zulm û fitneyî ê din wê ji bo ta de rabe. Ey Xwediyê wicûdê min, canê min, milkê min. Ez baxçe me, tu bahçiwan e. Kune rûyê te be ev ji çiran e. Ez ê dara bedena xwe bihêjînim. Bela fekê giş biweşin. A baş ew e ku bi vê spahîbûna xwe bi eş bisk û şana ez wî emanetî teslîm bikim. Bi wê spahîbûn xemla xwe bikhinim te. Kune beko biba manê we eşqa me xerab biba. Erê we ji xwe re xerabî kir. Lê ji me re pir qenc û xer ket. Ev bû sebeba ku em têkevin riya rast. Ev ji di riya me de şehîd e. Me ben qay ev dilxweş e. Nebe ku hûn ji şehîdxana me, nebe ku hûn ji cebane me, me ku mehrûm bikin. Guh bidin wê. Em gulê sor bûn, ew ji di riya me bû. Gul bi di riyê xwe rê ne. Weke em gîxan cihê bilind, ev ji li ber deriyê me kole bê. Were deyar yar, deyar yar, deyar yar, deyar yar, deyar yar. Ah deyar yar, deyar yar, deyar yar, ez birindarım gelo. Belê dilê bîna min î, delala min î. Çavê te rişê wekî gilê zîpanî, wekî gilê çiyayê Muhabadî. Ax deyar yar, deyar yar, deyar yar. Delêlê me mey evîna min î. Wez kevok bûm serê Cizîrê, bê halim bi roja min. Ax deyar yar, deyar yar, deyar yar, wez birîndarim gelo. Be bejna te zirawe wekî spîndarê wekî gul û rihanê. Belê min ewdala Xwedê wedê çi bikim bextê te min û rişê wekû şewa tarî. Hay ay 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 ay. Neyar ketine. Ji destê wan neyaran, ax ji destê wan fesadan. Lê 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 zînê evîna min ê delala min ê ay de yar yar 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 ax de yar yar ez birîndar im gelo. Were de yar yar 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 ax de yar yar de yar yar de yar yar ben birîndar im gelo. Were de yar yar de yar yar de yar yar. Wek ê ku hatin cebên, wek nûrê ketin kefena. Wek nû hevdû dîtin û nû bi diyarê hev ketin. Rû bi rû hatin nixumandin. Ji bo wesiyeta Zînê jî Beko Awan li ber nigê wan veşartin. Tê gotin ku du derx di tirba Mem û Zîn de şîn hatin û li hev geriyan. Ji tirba Beko jî dirîkî reş derket û bistirî xwe avêt nav wan her du derxa. Talî wek Ehmedê Xanê dibêje, hinek ji bon canê xwe canana xwe canana xwe dixwazin û hinek jî ji bon canana xwe canê xwe didin. Hinek divên ku bikên hevdu wek Sitî û Tajdîn, hinek jî eşqê ji xwe dineqînin wek Mem û Zîn.